Li gorî rêkeftina ku di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de hatiye îmzekirin, hejmareke din ji hêzên şervanên YPG û YPJ ji taxên Kurdan Eşrefiyê û Şêx Meqsûd yên Helebê derketin. Vê carê nêzîkî 500 şervan bûn hejmara wan. Tevî çekên xwe yên sivik, çekên xwe yên giran ji Helebê derketin û berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê. Di yekê Nîsanê vê mehê de Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li gel şanda hikûmeta Sûriyê civiyabûn û peymanek ji rêkeftin yanî ji 14 xalan îmze kiribûn. Yekemîn bendên wê rêkeftinê di siyê vê mehê, meha Nîsanê 2025an de hatibû cîbicîkirin. Wê demê 243 dîlên her du aliyan hatibûne azadkirin. Di çarê vê mehê de jî yekemîn beşê hêzên serbazî ku derdora 400 şervanên YPG û YPJ bûn, bi hemû alavên xwe yên leşkerî û lojîstîkî ji Efrîn yan jî ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ya Helebê derketibûn û çûbûne Rojavayê Kurdistanê. Solîn Mihemed Emîn peyamnêra Rûdawê ji Şamê li gel min e. Solîn bi xêr hatî. Rêkeftina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Hikûmeta Sûriyê heta niha tenê li Helebê tê cîbicîkirin. Milet meraq dike Solîn. Gava duyem wê çi be? Belê îro nihê Nîsanê ku koma yan jî grûpa duyemîn ji Yekîniyên Parastina Gel YPG û Yekîniyên Parastina Jin YPJ vekişiyan ji her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hejmara wan leşkerên ku derketin jî ji her du taxan ew bû 480 li gorî jêderekî taybet ji hêzên hikûmeta Sûriyê bi 60 otomobîlên leşkerî vekişiyan ji her du taxan û berê xwe dan Dêrhafirê. Dêrhafir jî ew jî nuqta yan jî pointa sînoriya di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê de û di navbera herêmên rêveberiya xweser de. Li gorî her du aliyan û çavdêran gereka cîbicîkirina xalên vê rêkeftinê bi bilez hatiba cîbicîkirin lê ev heyama du roj sê roja ye ku hinek pirsgirêk û astengî di nav her du aliyan de rû dabûn lê ew pirsgirêk ne stratejî bûn di rêkeftinê de lê pirsgirêkên lojistî bûn û dihate xwestin ku hinek mijarên giringtirîn ku cîbicî bibin beriya mijarên dîtir ew jî mijara girtiyan e ku HSD xwestiye ji hikûmeta Sûriyê ku hemû girtiyên ku HSD yê ku li cem hikûmeta Sûriyê ne ku serbest werin berdan bi yek carî lê ji ev yeke jî hikûmeta Sûriyê teke ser wê yekê dikir ku gereke bi grûp grûp were derxistin yan serbest berdan û hinek mijarê dîtir jî cîbicî bibin. Ew mijara girîng jî ya ku tu behsê dike û xelk jî mereq dikin ku wê xala duyemîn çi bê piştî vê na xuya ye. Li gorî li gorî her du aliyan ku wê dem were xwestin ji bo cîbicîkirina van xalan. Lê mijara bendava Tişrînê wê li rojevê bê di van rojên pêşiya me de ku di bendava Tişrînê de gereke hêzên hikûmeta Sûriyê belav bibin li bendavê. Belê. Aha yanî Solî wê hêzên hikûmeta Sûriyê li bendavê bin yanî wê hêzên YPG, YPJ ji bendavê derkevin li gor rêkeftinê? Hêzên ku niha li bendava Tişrînê ne ew hêzên Sûriya Demokrat in. Ew hêzên Sûriya Demokrat li gorî biryarê, li gorî rêkeftinê ew e ku piştî ragihandina agirbestê gereka ew xelkê ku niha li bendava Tişrîne ji îro pê de ku ji bendavê derkevin, ew çalakiyên ku dikirin bi dawî bibin ji ber ku ragihandin agirbestek û gereka rêkeftin ew bê ku hêzên hikûmeta Sûriyê belav bibin li hemû bendavê û piştî ku agirbest hate ragihandin yanî. Aha. Baş ez werim ser meseleya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ew hêzên ku li wê derê dimînin, meselen hêzên asayişê ne yan jî hêzên girêdayî Wezareta Navxwe ya Sûriyê ne. Ew meaşê wan kî dide solê? Belê, li gorî şopandina me û li gorî jêderên taybet yê ku em bi ware didin û distênin ew e ku hêzên asayîşa kurdî yê li her du taxa û girêdayî birêxistinî û weke rêveberî jî girêdayî rêveberiya xweser in û wên meaşên xwe, mûçeyên xwe ji rêveberiya xweser bistênin lê wê hemahengiyeke bilind di navbera her du aliyan de hebe ji bo li pêşiya terorê bigirin û ji bo mijarên dîtir jî yê ku girêdayî ewlehiya Helebê ne û taxên kurdî hemahengiyek di navbera we de hebe da ku karibin rê li ber wa kiryara bigirin yanî lê ew hêz girêdayî rêveberiya xweser in û hêzên asayîşê yê ku girêdayî hikûmeta Sûriyê ne ew ê li hewîrdorî taxên kurdî bimînin. Solîn tişteke din hebû yanî di wê rêkeftina 14 maddeyî de yên 14 xalan de pêwîst bû riya di navbera Helebê û rojhilatê Furatê de edî asayî biba. Ew rê hatiye vekirin yan na? Belê rê vekiriye rastî asayî ye lê gelek di vê meha dawî de gelek caran ku xelk û sivîl rastî hinek pirsgirêk û astengiye hatin kirin û binpêkirinan ji bo wê jî xelk dixwestin ku Di rêkeftinê de xalên xuyayî hebin ku ti kes nêzî va xelka nebin jî xelk ne bi tirs herin herêmê xwe yan jê veguhêzin yan jê kar bikin yan jê bimeşin di nava herdu aliyan de yanî herêmên herdu aliyan de. Lê rê vekiriye û xelk dikarin herin werin lê bi tirs xelk diçê û tê. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn peyamnêra Rûdawê ji Şamê.